Temaşevanên jem dengê Botan ked û xebatê xwe çûyîne gundê Şekalwa girêdayê Elkê bajarê Şirnexa Rengîn Bakurê Botanê. Gelo gundê Şekalwa jiyana we ser çi ye û çend mal tê de hene û em ê kerem kin em hev re kolanên gundê Şekalwa bigerê bawer im bernameyekî xweş û dilê hev be. Belê temaşevan hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê. Em nihol gundê Şekalwa girêdayê Elkê bajarê Şirnex. Mamo tu çawa nî tu baş î? Gele bi xêr hatin û padna hewa em gele memnûn bûne hûn ser çava hatin. Gundê me eşîra Jîrkan e. Belê. Tahrîbe 120 mal 130 malek tê hene. Geçima me jî li ser heywançilixê ye û pez û xudankirinê ye û bi şeklê em îdara xwe dikin. Bica jiyana vê dê xweş e binê va spîndar o yanî ev e va avên kanî û rûbarên he yanî cihê hewe gelek xweş e birayê Hecî Resûl. Belê cihê me hîn e û ava me temîz e û yanî temîz ye û hînatî ye û xweş e û elhemdulillah normal e yanî baş e. Xweşkirina vê de em pêtir ser pazar ne we jiyana gund. En çok li ser heywançilixê ye başka îştê de nayne e. Peki şekalwa hûn çîn zozana ne we zozanên hew jî gelek xweş in bihara. Belê em çine zozana sê birêt pazê me hene gundê me de Belê. û welhasil her kî ayrî ayrî şivanê xwe digirin û îşê xwe dikin û Pazê te jî heye? Pazê me jî heye 21 pazê me jî heye. Bizinin mihin. Bizinin û hindek mihin û yarê. Bes pez xwe ki ema çelego tu kes xwe nake. Çeleka ev sola kes xwe nake cihê me pişkê tangavî ye nabe ka halê xweş e. Ji ber hindê em çêleka xwe nakin sadece em pazê spî û bizina xwe dikin. Belê ez min. Bila tu sax bî em spasiya te dikî. Cardî bi xêr hatin û em hez dikin her gav hûn bêne dem me û em biçine zozana û de bêrîvana û ser İnşallah biharê em ê bên zozanên te. İnşallah izna Xwedê ser çavê min. Sax bî spas her hebî. Dayika min tu çawa nî tu baş î? Ez Xweda me te me birayê. Bila tu zarokiya xwe sax bin. Çok şükür. Roja te çawa dimeşê dayika min? Birayê min hema ya ez tiştan fam dike bî te şibû te roj wekî dê tişkê nizanim. Erê. Navê te bi xêr? Navê min Qerefila Xwedê stoyo bişkê ne ev navê li min kir. Navê te Qerenfîl. Xwe ne razî me eh. Hay Xwedê bê cinetê. Koş qerenfîlê xweştir çi heye? Xwedê li pêş min e xweş e bira. Çi îro tu holê aciz kirî? Hema ez êna xweş im ez aciz didim ez ji xwe aciz im. Xwedê Teala şîfayê bide te Xwedê te ji qedema neke dayika min a qerenfîl. Xwedê merkesê neke te. Gul û nêgiza got û ya kêla me mê. Ez xadima te. Ne navê te gul û nêgiz e jî tu neqoyîlî me em ê xwe hetikînî. Yekê navê li min kiribû ne dayî babê min li min Kê li te kiribî? Yekê gundiyê me bû yekî xwelî neyar bû navê dayika Umir bû. Navê xwe li min kir hasikê me bir û reşiya. Erê wala. Yani ev reşiya hîn navê wî ye. Hêjiya wî ye bira. Ev çend sal e navê te Qerenfîl? Hema roja Xwedê ye day ev navê wê li min heta vê heta mirim vê. Emê dayika min biye 60 ne weye? Belê. Na na bêje bêje sad jî wala ez tu zanim. Hema nêzîk sadê. Bêje va sad sal e tu Qerenfîl. Tu nigo bê dinyayê. Te çi divê navê te çi bi te çi nav dibê? Hêdî borî hêdî nava li min 50 kes û navê min. Ne ne tu hiş çi navê dikî? Min navkekî axretî biyay xweş. El wê dinya li bîra rabê xwe ba ma li bîra qincê Xwedê ba ma ya dostê Xwedê ba ma. Xwedê navê te axretê me bixî bêrîtan. Benê ez tu zan. Bêrîtan axretî ye dayika min. Axretî ne kes. Jiyan axretî ye. Bira Xwedê Zîlan axretî ye. Ev hemî navên axretî ne dayika min nehêjo. Serta ba pêşî ew navê li min kiriba. Vêce pêşî ev navê te jî rastî nebûn. Ev bêyîtane û milîtane û nizanim bê çi. Tu her hebî dayika Qerenfîl, tu bibînî xêrê xweşî de dayika min û xatirê te. Hûn serkete bin ser çavê min, oxir bî ser çavê min. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî bî. Hûn jî bi xêr hatin ser çava hatin. Hûn çawa in baş in? Wellahî tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Eyşê ye. Xwişka Eyşê tu ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî Şekal war? Xwedê ji vî gundî me ve çend sal e 25 e min Şirnex bû. Gêreva zalama me lê ye servîsçiyê bê şebabê Şirnex werdaya. Çîte wêrê têt ez jî ber Eyşê weza me vêdê. Mecbûr e gêçî. Tu Şekal wayî. Belê. Bêje xwişka min Roja te çawa dibore xweş ne xweş? Xwedê me baş e îdare ye diborî tin xweş e erê Xwedê ho jî şikir îdare ye. Silametiyê bide. Tu hatî vêde bacana xweşka me? Belê ez hatim bacanê xwe diçinim tu bacana dike. Mêvanên hêja miletê me yê Beytû Şebab hemî dera ez hêvî dike her ca çi ave ber dehlgê hewe re Mala hewe re bibûre bacana, xiyara, bîbera biçînin. Bereketa milê Beytûşa û Botanê cida ye. Lê mixabin hîç çavê we dimînin heta erebeyê bacan ji Edana bê Cizîrê, Cizîrê bê vêdê niga tu bînî ev bacanê holî bazerî, holî xweş, xiyarên vêdê va xwezayê holî spehî û delal. Xwişka min dest û dilê te sax be ev bacanê te çandî. Belê Xwedê ji te razî bî, tenduristî te îslam afiyet bî, hûn şên bixwen jî. Tu her hebî. Ser çava xwe Xwişka min a hêja ev jî hê heve bacanê holê bazerê û wey gava dişê me anî ziman temaşevanên hêja em ê bacanên xwe sêgo panîrê xwe û ça xwe a qaçax û wî çadan gewelê reş da binya kat û binya kêla memê seva kanî û robarên cemidî em ê çêkî û bixwî îşlav bi nasîbe hemî temaşevanên hêja û delal xwişka Eyşê jî ez dil û can pîroz dike kedkar yê malê xwe ye û yê mala xwe ye hûlî ev bocanê her çandî dest û dilê te sax be. Dişte razî bî afiyet bî ser çava hatin gelek xêrat tiştê ye. Ez hîvî dike hemî kes Ji xwe re biçînin, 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 biçînin. Belê tema şevan hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Şekolwa girêdayê Elkê bakurê Botanê em nihol çend nêrînên birayên xwe yên gundê Şekolwa em disînî. Bira tu çawa nî tu baş î? Ser serê min hati abê, ser çavê Mehmed abê, gere bi xêr hatî, ser Navê te bi xêr? Min navê jî Mehmed e. Navê te jî Mehmed, ser çava, ka halê te, rewşa te çawa ne? Saxiya te ser çavê min gelek memnûn teşekkür dikim. Tu çawa nî tu baş î? Wellahî em jî deşt û zûzan, çêl û çiyayê em digerên, îro em mêvanê Şekolvan e. Tu ser çava hatî gundê me. Xwedê. Gundê hewe jî gelek xweş e maşallah. Xwedê gundê me xweş e, baş e, jiyana me ser heywan ye. Ya me hoye ma çi dîn nema min çi ken. Bazin zozan. Zozan in. Ev ye çi dîn. Çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Xwedê me hindî biyam tê vê gundê de jiyan. Pekî dema tu 10 salî 15 salî jiyana hewe vê gundê hewe çawa debara xwe dike hewe çawa jiyan dike tu ji me re behsa hingê bikî. Xwedê Mehmed abi hindî biyam tê jiyana me ser kêlan û heywan û va tişta bû. Belê 15 bûm. Çi jiyana dî nîne hema ev ye ma dî çi dî hebîtin. Hemû cihê hewe jî xweş e yanî mû pê gelê dika paza xweyî bike. Xwedê berê gelek xweyî dikir belê niha xweyî nakin. Belê kêm xweyî dikin bêrî nînin bêrî me kêm in. Şivan nînin. Tiştê giran bûyî. Belê ema we ye. Kes bêyetê jê nake zû. Te şivanî kiriye berê Miheqiq te kiriye. Xwedê ez xula min şivanî me ya xwe kê me kiriya çi kesê bê me. Îşte xwe tu çûy berpaz. Em ê çûne berpaz. Tu niho jî pirs xwe bikî tu dikarî biçî berpaz tu xwe heta li kêlo memê bidî û bê. Belê belê em heme erda çûn biçin belê. Zûzanên hewe kî jî niye şekol wa? Xwedê zûzanên me halê ye warkê toz a. Ev e ne zozanên me. Ew her du tinê ne. Zozanên me gelek dixweş in. Ew her du tinê ne. Xwedî benîn me pênasê me ev e, girêdê me, şîfkan e, hal e. Em ev e ne. Tu sax bî û em spasê te dikî tu her Razî bi teşekkür dikem ser çavên me hatî gelek memnûn dikem tu hatiye gundê me ser çav hatî gelek bi xêr hatî. Bira tu çawa nî tu baş î? Teşteyê me hatî Mihemed tu gelek bi xêr hatî. Navê te bi xêr? Navê min Îsa bira. Bira Îsa roja te çawa dimeşê xweş, nexweş? Tu çi kar û barê tî ji malê re? Xwedê abê manî karbarê gunda hûn zan çawa ye. Karbarê gunda ser heywan ye, ser palehiyê ye, ser keda gundî ye manî çi ked dî nîne em bikin ez xulam. Xwedê mam îş dikin çi îş dî nîne em bikin Mihemed. Tu xwe çi karê dikî mal de? Xwedê mal de ez niho çi karê nakim hey em hinda paz bi xwe xwe dikin dikî çi karê em nakin. Vê bêlgeha bê şebabê em hemî çin gund de hewtê tê. Dawetên hewe tu zanî? Siba heta 12 rojê çi gundên va da Kespiyanişe, Dêrahîne, Şikeft Reşe, Çemane, Gelê Jîre, Bîşiye, Kespiyanişe hemî tên 8 sibehê heta 12 rojê hûn anoz dikî. Hûn dibêjî ev gund, ev gund vehat. Ew wê derê tên heta nîvo, nîvo jî her malgê dibin nixwe firavînê an dibin xanê dixwin. Piştî firavînê jî dîsa dibêjin vêca xelat e. Tu dawetê hewe nîne hema salê car xelat e û gotina hatina mêvan e. Xwe an rast e Muhammed abi. Gele gerçek mînin seva kursika heta Diqerimin. Daweta nakin. Ez bi neçe dawetê. Tu nime bî bawer bike ji Xwedê te ji cihê dawetê rehet bî. Dibêjim mecbûr gundiye me em ku. Hecî bigere bije dengê botan dibêjin hûn neçe tê biqerimî seva kursiya. Hema em ê vê derûnê hetoyî forî. Tu zanî çawa Muhammed abi. Wekî ev xelate bi deng negotibana kebana zarf bo me hem ne serferaztir bû. Hûn nêv qeşîro zarf e. Eynî wê reyo navê xwe ser zarfê dinivîsî to bijî wê sindoqê de kêş çi hat ew e. Îro ez 100 milyona jî dane belgî min deng kiribe. Em wekî trilyongê jî dane belgî camêr hebe. Bi cih dema nav û nîşan û malbatê dibêje yanî kêmayekî herî mezin e xwezî ev edete he nêv jî giya da rabiya ev edet tu nebiya. Belê belê xeberî wan qeşûya bo wê tiştê ez wa pîroz dikim silavên bo wa hene ew tişt geleke baş e. Xwezî me jî wek kêban me jî kêban. İnşallah yê welê çê. İnşallah me jî wek çê. İnşallah hûn dawetê xwe jî bikî ne salê sazcî bê 100 milyon 90 milyon distînin salê anûsê dikin. Bûşi bûşine. Ew 100 milyar jî boş nemide. Sadece anûsê dikin. Bilan beyzadekê bîn du saeta lê bide ne hewce 100 milyar em den 10 milyar em denê bo me çête. Zaten dawetê xwe 45 deqiqe ne. Û zelam jî temaşevanê hêja xelatê xwe datînin, jin jî datînin. Yo va du mesafe, va neqlo du neqlo. Belê hazê kim xelatê xwe avêm. Û hevjina wî jî biçi bavê. Jinik jî den ew di xelatê xwe avê. Yani dawetê va du mesafin û ne govend û ne dîlan e. Sadece anûs e. Xwedê tercih tenê dimînî negotî. Xwedê rast eyna we. Sax sadece ser xêrê be. Xwedê ji hemî tiştê fêti huzûrê bide. Seş seyê hatin, ekîba xwe ve hûn seş çava hatin gelek. Spas. Belê temaşevanên hêja em dengê botan hê jî em gund digerên xuşkên xwe çend nirênên em bisînin gundê Şekolva. Xuşka min tu çawa nî tu başî? Başa Xwedê te razî birawo ser serê min ser çava. Tu çawa nî birawo tî başî? Em jî deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajar, havîn, zivistan, payîz em digerê. Tu gela bi xêr hatî ser çava hatî birawo. O tişteke baş e tu dikî. Bername me xweş in, nexweş in. Xwedê beemane te gela xweş ne em gela taqîba hewe dikin em gela wê te beğenmiş dikin. Ya Seyfûş hemşko xweş. Xwedê ya Seyfo gela xweş. Erê Xwedê bira. Min got Seyfo çi hingê? Te got Got Seyfo haş xwe heba tu digerî got wallah haş xwe biçike ser te negerî. Erê wallah. Ne gunda hî min nedît kenzo kî bo çi? Wallah li nav davetê dêvaj nav davetê bû davetê dike erê Xwedê bira. Îşê wî heye. Îşê wê heye. Mana ele digerî ne got ele ser xwe digerî. Erê wallah li ser xwe digerî. Ji roja te çawa dibû xweş nexweş? Xwedê çok şükür ya xweş diborî şükür. Xwedê selametiyê Xwedê te razî bî. Tu her hebî, tu gel sax bî. Tu gel bi xêratî birayê me navê. Pîşiyan hûn jî ez hatibî mala daweta cindî Hecî Şekên birayê Şêx Mîs me wê de jî hev dibe sê çar sal e nû em hev dibînî. Rast e bira tu gel bi xêratî ser çava. Zaten ez nixwe dibîjî her dem ez dibîjî ez bime Ertûşî çi malbata Kurd û Kurdistanî çi derên dinyayê hebe em derya vekê sankî ve 40 sal em wê malbatê nas dikî. Wallah rast e bira em hemî jî gela we te dikin em hemî jî gela heş te dikin te qedê xwe li me hemiye jî hey. Gel saxî xuşka min tu. Birayekî nazdarî. Xwedê ji te razî be xuşka min tu her hebî. Xwedê ji te razî be birayê min ser çavê xuşka xwe gel. Tu xwe ji vê dê tu derdî hatî vê. Nalay ji gundê li Kitêrê me hatime vêrî. Belê. Mêvanên hêja gundê Kitêrê hatiye vê dê. Gundê Kitê 500 metre ji vê dê dûr. Wî milê dûlê Kitêrê ev wî milê Şekol we. Heçî nezanî jî qey ji New Yorkê hatiye. Wala rast e. Yani 500 metre wî milê dûlê he Kitêrê ev wî milê dûlê Şekol waye. Erê Xwedê. Hemû nêvenga Kitêrê û Şekol de av dibûre. Rast e bira. Eyvallah tu her hebî tu gel saxî. Xuşka min tu çawa nî navê te bi xêr? Baş e Xwedê ji te razî min navê min Feyroz e. Ez a Şirnex hatî. Mala dehweteke mirovê me em ê tane ser dehwetê. Tu Şirnex dimînî tu xwe Şirnexî? Em Şirnex dimînin. Tu xwe kî milet? Ez miletê Şekala me jî. Mala bavê me li Antalya. Antalya. Belê. Kû de Antalya ne? Habibler Mahalle. Belê. Em silam û rêza xwe re kî heçî koçberên Antalya ji vê de koçber bî çi wê de silam û rêz ji hemî çi Ey Allah Xwedê ji te razî bîtim gelek ji te minet em jî gelek bi xêr hatin bername her jî ser xêrê bît înşallah gelek xweş em taqîb bidikin her gavê. Ey Allah Xwedê ji te razî bî min gelek ji te minet e bravo. Mijo ve saet ye tu li wê pencera hede me xwe hetikot hedo tu hotî. Dibêje ez noyê û ez noyê. Enzo me ez no te zelamê te em bistîne Eyşê em ez no zelamê bistîne. Bistîne. Belê. Zelamê te li kû de ye? Xwedê zelamê min al malayê çoye îşê wê hebûyê çoye hoda. Xwedê silametiyê bide keşko delal navê te bixêr. Navê delala. Navê delal e? Belê. Keşko delal û navê delal e. Wê de tu her hebî delal. Bije dema ez çi keşko min jî keçikû ye navê Bêrîtan e. Dema ez çinê zarokên keçikû ez wa moçî dike Televîzyonê de em mal ez temaşe bername xwe dike bije te nego rap û li min da. Ji çiro tu çîn wê. Wele kıskanca wele. Serçeva te be. Keşko delale û delale hêşo û delale ne weye? Erê wala. Tu ji vê dê yan tu ji dê hatî? Belê belê ez jî ji vi gundî me. Em mirovê têkin. Ya pişû heçku gund de miya şû kire ve 10 sala. Belê. Erê Xwedê. Devlet tu sax bî spasiya te dike tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê te çi bî? Neda baxwe. Ha? Tu nizan navê te çi bî? Ê bawer bike yê wê tiliya xwe rokê navê xwe baş dizane. Qez wê tiliya te moçî ke ez wê her du tiliya te moçî bike. Ne wê Edanur e. Belê. Devlet nav dinê bi. Xwedê Teala Silametiyê bide Xwedê silametiyê bide birayê me Nuredîn jî qezasiz belasiz her dem tê cizîyê û tê beytûşe û Xwedê silametiyê bide. Amîn înşallah. Em silam û rêza xwe bide dirçî ji birayê xwe Nuredîn re ew jî Cizîrê ye. Hey narê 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 lê lê narê û hey narê û hey hey narê gewrê û jarê bê ava kunê gemarê û lê lê narê û ava. Temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne Şekalva. Şekalva jî gundê Jîgiya ye. Gundê Jîgiya. Ne we ye? Ka tu çawa nî tu başî? Ev başî min sisê min ka tu çawa tu başî? Wellahî tu sax bî. Birêz Seyfedîn maşallah tu her demê digerê. Erê wellahî datê me gere xweşê jinke fîstanekene bexa zalame tirgalekene bexa datê me gere xweşin. Ko tirgolê te îro. Xwedê min nekene bexa me panto tîşotê be me. Erê wellahî. Çiro tu tirgol nayxî ber. Xwedê tirgala zamane tirgala çoy. Erê wellahî. Çiro mel tirgol kiye ber. Xwedê min neke bexa min got gema Seyd Mihemed. Exwela me te me. Berçovkê xwe tu dayxî ne tistire. Berara Mihemed exwela me te me Mihemed. Birayê temaşevanên hêja her Seyfedîn nas ke. Seyfedîn pîşan û du sala ava spî me hevdu dîtibî. Erê wellahî. Min got tu çi digerê vada? Ne weye? E. Tu îro çi digerê? Xuda ez çi nagerim, min çi kesî ser xwe nagerînim Mihemed, çi kesî ser me nagerîtim. A aqilê me Mihemed. Ne weye? Erê wellahî ez zozanê me gera xişin. Hî te ji bîr nekiriye, hî te ji bîr me gera xişin. Ey ew stranên te gotî. Te hingê çar stran got. Heta niho jî tu her çar tu nizanî, ma yek tu nizanî. Hey talane talana ya helê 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 ya gulê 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 ha hay neçî neçî vano. Hema her her çor. Ma te ji xwe yekê dî nuh nekiriye, te mîro telî doyî, ma tu nizanî. Xwedê Mihemed ez nizanim Mihemed Mihemed çi he çi nîna. Wallahi em ez wey Mihemed wallahi wey te nogerê. Dê Xwedê te ra îşê te rastî bîne Mihemed. Ez wey te nogerê. Mihemed Xwedê te ala tu serehetekê vêxe heme da tu dîna xeş bikê. Xwedê te ala kurê xeke nêne kuştinê. Ya Xwedê te ala tu serehetekê bareşkê vêxe heme da. Xwedê gundê Şekovil da şite aqiltir nîne. Erê wallahi aqil im. Erê wallahi. Şite aqiltir nîne. Ya bî Xwedê te ala Tu sesê me kêm nebî înşela çi bela nêne seyê me hemişika Xwedê Teala çi miletê hindî do nîzêkê Xwedê Teala selametê dene înşela. Tu her hebê. Mijo tu çi Îranê yan tu neçî? Xwedê her roj çi min seyda. Tu çi Îranê? Erê wala Mihemed. Tu çi dikî Îranê? Xwedê çi min bixwe gerim. Ne weye? Erê wala. Îranê kî ji bajar xweş e? Xwedê Îranê xweş e. Kî ji bajarê Îranê xweş e? Qa Tu çi qopî û dizivirî tu tê. Qapê zivirî min têm. Tu naçî Îranê xwe. Na Xwedê naçim Îranê. Got yekê got helew gelê xweş e. Got ma te xwariye helew. Got xalê min ser nanê yekê Sêrtê dîtibî. Mijoyê te jî bî ew. Tu çi qopî û dizivirî tu jî çi Îranê tê. E. Te bernadê nemaya. Xwedê cana min berdane cana min. Ma çi Îran e? Wala Îranê ne dîn e ne îman e, te ne be ne dev e ne ezman e. Nasnameyê de dinivîse misilman e ve 1458 sal e. Eh. Tu her hebî û spasiya te dikî tu bînî xêrê xweşî. Erê sesê min seçava tu gelê bimîne sesê. Tu sax bî spas. Bira tu çawa nî tu Sax bî ser serê min ser çavê min hatê tu çawa nî tu baş î Memet abî duruma te çawa ne baş a. Tu her hebî zelimê camê navê te bi xêr. Mistefa ya bajarê Adana ez ê hatê. Tu ji Adana hatî vê Ez Adana hatime. Wey tu xêr û silamet hatî. Te qenc kî tu ji Adana hatî vê. Erê wela min qenc kî xwe divê kele gemê zivêrî ku kem. Yanî vê hewayê kêlo memê, va zozanên xwe, ji gundê Şekolva, ber va kanî û robarên avê. Yanî tu ji cehnimê tu hatî cinetê. Erê xwe ez hatime cinetê. Walla gund dihat xweşê. Hêdî neçe. Xwe ez hêdî naçim. Hêdî neçe. Erê walla ez hêdî naçim. Mêvanên hêjo miletê me yên Adana, yên Ceyhanê, yên Mêrsînê, yên Antalya, yên Îzmîrê, yên Aydinê Xwedê Teala bike nasîbê he hemî hûn bên Kurdistanê, hûn bes ser gundê bab û kalên xwe hûn jiyan bikî, hûn bes qehr û derdê wan bajarên cida û nexweş bikişînî. Wela amîn amîn Xwedê Teala gul dengê te bit îşallah. Vêca gundî û cîrana got me got dengê wî gelek xweş e. Xwedê ez ê de keleman zanim. Hema te çi got me qet? Bo hekîşkî bêjim. Xwedê tu hema wekîl î. Dêm habe şere şere şewere çepe şere geliyê feweqê hey xaney xaney xawaney xanê bi delalê jorî şeşe xana nûre nûre şeşe xana nûre nûre Dengê tifinga te wengê Dengê tifinga te wengê Şeşixana nûrem nûre Ha bi şeref şeref şewere Çi bi şeref geliyê feweqê Ho bi xaney xaney xawane Xanê bi delalê jor Çi bi şeref geliyê fewe Mîrê Xidir Mîrê Xidir ew Mîrê Xidir Gula sêve yarê bab Lê bi Xidir ew xencelê Da bi kengir ew xencelê Da bi kengir ew Mîrê Xidir Gula sêve ew Mîrê Xidir Gula sêve yarê bab Lê bi Xidir ew melalê Da bi kengir ew firalê Da bi kengir ew Oy tebxan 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 li xana min Tebxan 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 li xana min Dê xanê rabe sibeye li xana min Tebxan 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 li xana min. Wê tu her hebî deng û dilê te sax be ev xwe dengê te xweş bî me nekarî em dawetê nekî. Xwedê ji te razî bî te ey wallah te ez ji dev îma ez ji dev ekîba îma têm rûgeş bazî me hozan me hozan me nîce ma. Xwedê ji te rez bi xalo tu xêr hatî. Bêje hûlî bî dengê xweş tu her hebî. Xwedê çime dev hevalê îma dev hevalê rûgeş bazî e hozan me nîce xwişka me nîce. Em silamê xwe rêtîş hozan me nîce re û birayê Rêbaz re û hemîçka re jî. Îmat Rêkanî. Hemîçka re silam û rêz hemî dengbêjên me re. Xwedê ji te razî bî. Her hebî deng û dilê te sax. Xwedê ji te razî Memet abî ser serê min ser çavê min hate bê. Tu çawa nî tu baş î. Sax bî ser serê bira Xwedê ji te razî. Navê te bi xêr. Seîd e. Birayê Seîd halê te rewşa te baş e. Baş e elhemdullah çok şükür. Tu ji kî bo dihate holê? Xwedê ji Silopya ev saleke du e Seyva tê me gund. Me henda du oda ji xwe re çêkirine li wê. Wala heye bahçe ye. Ye te yo boş te kiriye. Erê bi Xwedê em ji germ. Yo cizê gelê germ. Erê bi Xwedê gelê germ. Em beecin li wê. Hema ji me got em ê va di seyva biçine. Sê meha tu li vê dê wey tu tu diçî Silopya. Erê Xwedê em ceva payîz. Tu îşê xwe zanî. Erê ma em ê kuçe ma. Ve çend sal e tu diçî Silopya bira? Ve çi sal zêde ye Silopya. Erê. Biçûkahî heta vê gavê Silopya. Bi yek kifesa sandan hesê şeş sala. Tu kî de Silopya yî? Kizir. Kizir. Xalşê kiz bîne. Belê belê. Ê bila Xwedê silametiyê bide te. Tu her dem xêr û xweşî de bî. Te Silopya anî bîra me. Hecî Îsayê me Ruh em vêdê silamê xwe rêtî ji Hecî Îsa re jî tu her hebî. Îşte razî Xwedê kî ma Îsayê Kolî. Belê ya yê Spêrtî. Yê Spêrtî ye. Belê. Îsa çava Xwedê ji te razî be. Spasiya te dike tu bînî xêr û xweşî de. Xwedê ji te razî be hûn jî gelek bi xêr hatin. Bira tu çawan î tu baş î? Ez baş im Memet abê Xwedê ji te razî bî ser serê me hatî gelek bi xêr hatî ser çava. Tu çawan î baş inşallah. Navê min Şemsedîn. Wallah birayê Şemse em hat bînem hî keyfxweştir dibî. Xwedê ji te razî bî, Xwedê kêmasiyê neket. Tu her hebî. Em hemî jî pewe bi keyfxweş in, em hemî jî birayê têkin, gela bi xêr hatî ser çava hatiye gundê Şekala. Birayê Şemsedîn roja te çawa dibore? Xwedê roja me roja me ho derbaz dibîtin, elhamdulillah şikir em hemî jî miletê êkin, mirovê têkin, gundiyê têkin, tek aile, tek qebîle ya. Em heme pê ku lêkin, keyf xweş in gelê ku du, em çine dawetê tê ku du, çine behiyê tê ku du, çine taziyê tê ku du, çi sorun siqintiyên me nîne elhamdulillah, tek muxtarlixeka û. 103 mal vî gundê jiyan dike ne weye? 170 80 mal vî gundê jiyan dike. 170 80. Belê. Me Vayê pirs kir gotin 103 mal lema min got 103. Me yerleşima xwe li vê dê kiriye, me gundêt xwe heme berdana 94 û 93 ê mirovêt me jî gundêt xwe berdana wê dönümê de nexweşî dît em hemî yerleşmîşî vê vê dê bûna. Belê tu her hebî, tu gelek sax bî û em spasiya te dikê. Xwedê ji te razî bî, rehma li te yî bi avê te teşekkürê dikem. Ricaka me jî heye derheqa vê meytebê de em hes dikin wê jî bêxne Gündemê de belku rojekê hema ji me re jî ew jî bîte bîte tiştek. Belê tu her hebî. Xwedê ji te razî be rehmet dey babê te. Navê te çi bî? Eylül. Wey nav dinê bi Eylül. Ji xwe em ketî meha Eylülê de one one kîm. Ev em ketî meha Eylülê de. Vê Eylûlê holî spehî û delal, tu ji kî hatiyî holî? Mala xwe de. Wey lo me dilê wê xorî mala me de. Bavo de wê bavo te çavê me re bikî bavo ma tu hay baş ev têle he heye. Ku bi sekîn ez qurbanê ka navê wê çi bî? Eylûl. Navê wê he çi bî? Masal. Masal. Wey ma tu her hebî Eylûl û masal jî her hebû xatirê te. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne bakurê Botanê gundê Şekalva girêdayê navça Elkê. Xwişka Bêrîvan tu çawa nî tu baş î? Baş e sax bî ser çava hûn baş in Mehmet abi bi xêr hatin. Wela me tu dîtî em hî keyfxweştir bî. Ê wela ser çava ser ser. Çor sal e tu naxweyê em nizanin tişte hatibî. Ez hame gundê xwe. Belê belê. Tu heco Cizîrê nimebî em hev re kar û xebat dikê matbayê de. Bicim ku gelo Bêrîvan ev sax e, miriye, çûye, neçûye. Şükür ez sax im. Belê. Ku bice halê te baş e şila. Baş e çok şükür hûn baş in. Sax bî spasê te dikim. Gunda îşê hewe gelek xweş e. Hewe xiyar çandine, bacan çandine, kulin çandine, fasulî çandine, hewe hemî tişt çandine. Belê gundê me em zaten em va îşa dikin li vêrê. Em awîza çandin. Hemî çi hewe te û xwe îsal hewe çi çandiye? Xwedê bacan in, bîber in, xiyar in. Hemî tişt hewe çandine. Belê. Tu her hebî. Tu çi zoma jî tu çi bêriyê jî. Belê ez çim. Ez çim harîda xwe. Tu jî hatî ez derdê te nebîne bi bêrî van. Tu her hebî. Ser çawa. Ne tu ne min jî welê jî hatî bî her der. Belê wala. Gereke mirov wê bîtin. Erê wala tu her hebî. Tu gelek gelek sax bî bêrî van. Ser çawa. Gelek bi xêr hatin. Tu sax bî. Ev pêşwaziya ji îvarê heta no te dayî me. Ev misafiperweriya te. Ez derdê te nebînim. Em miletekî zaten misafirperwer in. Gereke we jî bîtin. Hûn gelek bi xêr hatin Mehmet. Botan Dilê Kurdistanê hemîçk e. Ew nîzîngahî, ew misafirperwerî, ew pêşwaziya didin mêvanên xerîb û nas tu dera tu nînî. Na wala vi miliya heyî milê doyê gelek zêde ye ev tişta. Ama gereke heme mila ji we bî ne sadece bo milê doyê. Belê rast e. Erê wala. Yanî Kurdistan cida ye. Tabî her zaman. Aynen. Tu here bêje bihara tu dema çî va zûma nê va gulîlka da nêrgiza sûsina beybîna ji xwe bihara bihara kêla memê cida ye. Kêla memê belê. Cida ye bihara wê de. Rast e. Bêje ji xwe hêdî ez bawer nakî tu bê Cizîrê yanî te dev ji Cizîrê berda. Xwedê me li şwêrê bar kir em hêdî nayên em li vêrê yaşamıştım em li verdibin hêdî. Hûn ê her dem vê de bin. Em ê li vêrê bin nasîb heta kengî. Heta nasîb rast e. Tabii. Nasîb, mirin, mêvan ev her sê tiştê he ne li me bêrî van. Ne welê? Belê walaye. Tu gelê sax bî. Tu her dem xêrê xweşiyê de bî. Gel ekîba xwe ser serê min ser çavê min. Sax bî spas tu her hebî. Eyvallah. Gerrew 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 kanê ger oy kanê ger Hey gerrew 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 mişkê ger Tekî panîrê terew kanê ger. Bê temaşevanê cem dengê Botan ked û xebatê xwe bakurê Botanê em çûne gundê Şekalwa. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Baş e brao gelek sax bî ser serê min ser çavê min gelek bi xêr hatî ser çavên brao. Sax bî navê te bi xêr? Navê min Şirîn e brao. Xwişka Şirîn jiyana te gunda çawa dimeşê tu çi kar û barê dikî? Xwedê brao kar û barê me ser heywanî ya em heywanê xwe dahne dike em çine zozana ku bêjim. Ji xwe biharên hewe gelek xweş in damo çi zozan. Biharên me gelek xweş in bravo. Gundê me xweş e, biharên me gelek xweş in, zozanên me gelek xweş in. Ser xêrê tu dê çêwêrê manê tu dê werda bînî bravo. Erê wela tu jî gelek bi xêr hatî birayê me. Tu xwe jî jîrgî an tu ji derdê hatî vêrê tu? Ez jîrkî me bravo ez ya vi gundê me. Ez kiça Hecî Sabrî me, ez ji malbata Hecî Sabrî me. Tu sax bî tu her hebî. Vêca roja te çawa dimeşê, tu çi kar û barê mal de dikî? Xwedê biraw ez terzî me cilkê jinka dirûm. Lema te xwe holî spehî dirû ye. Xwedê ji te razî biraw gelek sax bî spasa te dikim. Hevalê qe me jî ne bi zehmet cilkê xwişka min holî spehî ji xwe re dirûye û yê gundî û cîranan jî welî taze didirûye. Erê Xwedê biraw ez yê ez yê hemî kesê dirûm û heta ki têrê û va gundê te jêr û heme erda tîne ez bo çê dikem biraw. Qîz û xwişkên me yên gundî û cîran û derûberên gundên nîzîngî me jî hemî hewce te ne tu şora bidirî. Lê çiya berê bikevî ta mala me em berê wê ji mala xwe nave gêrin biraya ezîz. Tu çiqas sêva xiftana didirî xwişka me? Xwedê brao em heyseda dirûn, hefseda, milyarek û duseda, şeyseda. Em va fiyata dirûn. Ser mûriyên wan e ne we yên mûrî pîva heve tune. Ser cilkan e biraya ezîz belê. Dawetên hewe jî hemî xiftan in yanî cil û libasê hewe yên kurdîwarî gelê spehî tire. Belê brao ê car em çi cilkê dîna kene ber xwe ji va cilka bêvetirê heve cilkê bapîrên bab û bapîran e û em çi cavê tişta xwe ji bîr nakin û heta mirinê û em ma her va fîstana ve çine dawetê û. Keda mezin herî mezin ya te ye. Erê Xwedê brao. Hema hingî tu fîstanên toze bidirî çêtir e. Erê Xwedê brao hindiye bişêm ez ê dîkmîş bikim. Heke min neşiya jî bila min efû bikin. Tu naynî qumaşî tu naynî ji xwe re tu bifiroşî tu xwe çêkî. Xwedê cana rast rast qumaşî tînim ez çêdikim ew ê jî difiroşim brao. Belê. Bila tu her hebî, dest û dilê te sax bi, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê ji te razî bî brao gelek sax bî. Bo dengê bo ta bo yekîba hewe hûn gela bi xêr hatin tu ser çavê xwişka xwe hatî gela bi xêr ser çava spas dikem tu hatî em gela hewe keyfxweş dibim xêr û xweşî. Ka tu çawan î, tu baş î? Baş e, Xwedê ji we razî bît. Hûn çawan, hûn baş in înşallah. Sax bî, spasê te kî tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Neslîhan e. Neslîhan, wey nav di nêbi. Stranê ya Neslîhan jî hebî Neslîhan, Neslîhan. Belê, belê, wela ya hey. Tu wê stranê zanî an tu nizanî? Xwedê ez nizanim. Eve şimêce min goyê xwe nedayê. Belê wela. Oy Neslîhan, Neslîhan ya wî vatirê ez nizanim. Dengê te xweştir bû wela. Belê wela. Hebî. Tu gel sabî bi ca roja te çawa dibû li gunda xweş nexweş gundê Şekolva tu çi karê dikî rojê? Xwedê heta niha em öğrencî bûn em çûne meytebê belê me meyteba xwe ya xilas kiri em ê mezûn bûyî vê gavê jî em ê li ber dersê dayî babê dixwine em hema xizmetê bo wa dikin erê Xwedê ew Her hebî. Hûn gelek sax bin Xwedê şewe razî bît hûn jî her hebin hûn hatine gunde me hewe em gelek keyfxweş kirin mîsafîrlîka hewe geleye xweş bû. Her daîm çavê me yê li riya hewe ya hûn gelek bi xêr hatin. Tu her hebî em jî spasiya hewe dikî ev mêvaniya hewe ev pêşwaziya hewe ez derdê hewe nebîne. Estexfîrillah em jî derdê hewe nebînin înşallah. Tu alî dayik û bavê xwe dikî kar û barê malê ne xilas dibe ne muzanim û çi kiriye. Na wala xilas nabît Xuda em bi tinkê bûn dayika me ço bêrê bû bêrîvan heta niha em mezin bûn hêj ya li zozana ya. Şîvê dijî bêrîye bî. Belê wala şîvê dijî bêrî bû. Erê Xwedê Mehmet abî. Dewlet tu her hebî Neslîhan tu gelê gelê sax bî. Xwezî dayê jî li vê de bûya îro me hin axaftinê jî bistanda. Xwezî belê heke hûn biçine bêrê dê biha jê re axivît inşallah. Em ê fekîn diroma xwe bername xilas nebe em ê biçî bêriyê jî. Dê bile inşallah hûn gele bi xêr hatin, ekîba hewê jî gele bi xêr hatin, ser serê me ser çavê me hatin. Sax bî spas te tî Neslîhan tu binî xêr û xweşiyê de. Xwedê şeve razî bît inşallah. Sax bî spas. Ser çavan. Dayika min a hêja û delal, navê te bi xêr, tu çawa nî, tu baş î? Xana elhemd ji Xuda şikir. Dayika xan, tu ji vî gundê an tu ji gundê dî hatî? Walla ji vî gundê me. Dayika xan, emrê te vî gundê de bûyê, te çi fêm kir û çi fêm nekir? Çi tişt fehm nekir. Pîratî hat û çû. Me nezanî ka ev dinya ku hat û ku çû. Erê walla. Gelo berê hewe vî gundê de çawa jiyan dikiro, hewe çi çê dikiro, hewe ço. Bardiken çone zozana kêlanê dikir, dixil dikirin, arîze dikirin, her tiştekî dikirin xwe pê xwe yê xwe dikirin. Niho genim naçînin. Na dayê here hala xwe pan hemiye beyar e. Newe? Erê walla. Hûn diçe palehiyê û hewe tu ji me re behsa hingê bikî çandin û palehî. Erê walla çone palehiyê ew loyê giyayê Çê dikirin şivî şivî xaniya zivistanê bi kaşa dikêşan. Da wê jî berê xwe dinê şivî texşe dikin ne piştêk befir gele ta lê bi qola vedikirin. Ne vêca şikir ho jî şikir elhemdulillah me emirê xwe bir çû xilas. Emir xilas bî ne? Wala emir çû. Ji yekê pirs dikin dibêje emrê te yê borî sedsal emrekî ye çawa borî? Dibêje sankî ez ser hespkê Rehwal bina sihê dagê re borî welî min emrê xwe fêm kir. Ra a xeberî ye re wek gaveke xweş tê hez ku te çi nexweşî nedîte. Ya nexweş tê hez ku te çi nexweşî nedîte. Ji tu ji kî malbatê dayika xan ji vê de? Vê malbata me em siwadiyê kin û em ê kin. Belê navê malbata heve çi ye yanî mesela? Navê malbata me Barol e. Varolên Tu her hevê dayika min. Tu hûn naçî zûzana vê ca? Na welleh ve ji mêje neçûy me. Tu ji kengê ve neçî zûzana? De ve pêşe sala neçûy me. Pêşe sala. Erê xwedê. Vêca sabro te tê tu neçî zûzana? Xwedê sabra min çi ji min nayê. Erê welleh çi ji min nayê. Welleh sabra me tê me em ê ku ke. Nexweş ne ve çend sala dev du rûye dixtora. Xwişka xan Xwedê Teala şîfa xêrê bide te. Razî bî Xwedê me rezîl û ber min neke înşallah. Amîn ya Rabbî. Xwedê tu kesê ji qedemo neke. Allah amîn. Her mirine û her hêlana. Erê wala şükür ji Xwedê me gelek. Dayika min tu bibînî xêr û xweşî de. Xwedê pêxember ji te razî bê. Tu jî di xêr û xweşiya de bî înşallah. Xwedê emrê te jî dirêj ke. Xwedê te rûspî serfiraz ke. Gelek xêr hatî. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî bî ser çav. Navê te bi xêr? Saniya. Xwişka Sonya tu her hebî. Dibi çi gote xwişka Sonya? Bûka min e. Vî gote. Xwedê silametiyê bide xwişka Sonya. Tu ji vî gundê an tu ji gundê dî? Ez ji gundê Kitêrê me. Kitêrê? Belê. Mana Kitêrê temaşevanê hêja xwişka min dibijî Kitêrê hec ku ji nîwqê hatî 50 meto ji me wî ve. 50 meto wî milê dûlê Kitêrê vî milê şekol we. Ne dayika xwe. Belê belê belê. Xwedê tu şanslî tu nêzîkî malbata xwe yî ne we ye? Belê erê wala şükür. Belê. Tu her hebî xwişka Sonya, hûn bimînî xêr û xweşî de û xatirê heva dayika xwe. Oxir bî ser çavên min ser serên. Sax bî spasê te çi xweş ser serên. Keçika der navê te bi xêr? Navê min Sema. Sema wey tu her hebî û tu gelê sax bî. Min çi roja te çawa dibore Sema? Xwedê ma em bi diboyînin. Erê Xwedê. Erê wala em diqedînin. Tu sax bî spas. Navê te bi xêr? Mevlan. Mevlan. Yê te? İbrahim. İbrahim. Eynî wê cilgê min çêkî ne ji xwe re İbrahim. Pîroz bi. Pîroz bî. Tu her hevî. Navê te bi xêr? Aslan. Aslan. Ev şêr e lemo dikene ne weye? E, Poyraz navê. Tu her hevî. Ev gözlüga hevalê hêje. Em holê bêxî ber çavgê wî. Eh. Kopece qemerê vêca gundî û cîran te bibînî çiqa ya qişixliye ne weye? Evet. Ew zelamê camê û gula me ziro botan e û kelemê çavê dişmin û neyaran e. Hedê xatirê hewe. Bê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê gundê Şekalwa girêdayê Elkê bajarê Şirnexa Rengîn em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gund diyê cida, zozan diyê cida, bajar diyê cida, dîsa mêvanê malê hewe ne. Silam û rêz şaro xatirê hewe.